Çavê we xweş bin dayikên hêja û delal, dayikên ku bi destê xwe yê hêja pir tiştên xweş dide avakirin. Him jî ku zarokên xwe bi xwe bi xwe didan mezin, him li kêlek wê jî kar û xebatê xwe dide avakirin. Di derbarê wê de jî bêguman dîs dubare em bore ne bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Xeleka me vê hefteya hanê jî li navçeya Dirbêsiyê bi xwe ye. Em li gel dayikekê jî rûniştîne, bi hev re em nas bikin kî yê, keça kê, ji kû derê ye, li kêlek wê çi di jiyana xwe de jî derbas kiriye. Dema te xweş bi yadê. Ahla û sehla, ser çawa. Çawa yê rewşa te çi ye? Sax bi elhemdulillah, hûn çawa ne? Hûn bi xêrê hatine? Gelekî spas. Dîtina te em baş bûn. Sax bi Rebbî, em jî bi dîtina we kêfxweş bûn. Sax bi Rebbî. Yadê kam te nas bikin navê te, tu keça kê, tu ji kû derê yî? Bi Xwedê ez ji Amûdê me, ez qîza Heşê Husê Mehsertî me. Belê. Ez hatim Dirbêsiyê. Nesîbê min çêbû li Dirbêsiyê. Ez hatim Dirbêsiyê mêr kir emrê min 16 sal bû. Û navê te çi ye? Navê min Hesîna ye. Belê serçava ye. Sax be. Yadê ji me re behsa jiyana xwe bik. Di dema berê de berî ku tu bizewicî ji xwe tu li Amûdê bû jî. Yanî her kes dizane Amûdê bi tiştê xwe yê kevnar, bi tiştê xwe yê kevn tê naskirin. Ji derbarê wê de jî ji me re behsa jiyana xwe bik. Te di jiyana xwe de çi derbas kir beriya ku tu bizewice? Xwedê jiyana me li cem mala bavê min ehlê min xweş bû. Mala bavê min halê wan xweş bû. Yanî xuyayî bû li Amûdê. Bavê min însankî pir baş bû. Xelk giş zanin. Ê ku li dengê min jî guhdar bike ez keça wî min yanî gerek nas bikin. Bavê min xêr û xêratî pir bûn li xelkê li ehlê Amûdê li feqîra li xelkê gişî û heft birê min bûn û em pênc keçik bûn. Ha sax bûn. Û cam û bavê min sax bûn yanî ser serê me bûn. Halê me xweş bû, cem me hebû, cemala bavê min hebû em di xweşiyê de rabûn. Yanî em di xweşîkê pir di xweş rabûn. Ê nav maliyê me hebûn, birê me giş xort bûn, ê felahê wan hebûn. Dewrana wan xweş bû, pir xweş bû. A. Ê min bi heyata xwe cemala bavê xwe ti kar nedîtiye. Min ti ezab nedîtiye. Di xweşiyê de bûm. A. Destê min sibê heyayê varî porê min hinekirî bû ez rûniştî bûm wek xatûna. A. Min tiştek cemala bavê xwe nedî heyata xwe. Emrê min 16 sal bû nesîbê me hat mêr kir dirbêsiyê. Yanî çima 16 salî te mêr kir? Ê bi Xwedê wilo berê zemanê berê wilo bû ne wek ana bû. A dil mil tune bûn, tişmiştê wilo tune bûn. Digo keçik emrê wê, rehmetiyê bavê min digo emrê keçikê bû 14 sal wê bizewicînin. Yanî wilo aqilê wan wilo bû. Û bi Xwedê ez hatim cem zilamê xwe yekî tenê bû, wehîd bû, ca wî û du xweyî wî bûn, nesîb çêbû, wed'î tevan bû. Yanî ne gelkî madiyayî tune bû. Me alîkariya hevdû kir min û wî, me xwe kewinand. Belê we bi çi alîkariya hev kir? We çawa xwe kewinand? We çawa mala xwe ava kir? Xwedê ê wî ew miselhê berada bû, xesala û tişmiştî edewatê kehreba difirot, dikirî û difirot. Yanî mizêrê xwe dayê û pê ticaret ji xwe re pê kir û kar pê kir şixulî jêhatî bû. Ez jî destgirtî bûm, destê me ez jêhatî bûm, zane bûm. Ez cahil bûm jî bes ez gelkî zane bûm. Û min alî kir û Xwedê me ji xwe re pere da ser hevdu, zarokê me biçûk bû, bûn çar pênc zarokê me. Çar salan min pir zehmetî dî. Gelkî min zehmetî dî. Zehmetî ji aliyê çi dî herî? Min ji aliyê ji feqîrbûnê yanî tune bû. Wed'ê min te'ban bû, min netişt ehlê min jî pê bihisin gez bê mes wed'ê min te'ban e. Min digot bera ehlê min pê nehisinin û gez feqîr im, neqeher im. Min ne ca xwe diqeheram, ne bavê xwe, ne biranê xwe, min ji kesî re nedigot. Çar pênc salan min wilo qedand. Heya Xwedê Teala fereca xwe vekir. Ji xwe re erdê li vê derê kirî, xaniyê me yê berê ke ê kevn bûn ê xezûrê min xeswa min bûn. Ew jî li cem te diman wê dema hanê yan ne? A li cem min bûn, a li cem min bûn. Xezûrê min na çûbû rehmetê. Xeswa min û du keçikên xwe bûn. Keçik mêr kirin çûn ser nesîbê xwe xeswa min tenê li cem min ma. Min ev erdaya ji xwe re kirî û em hatin li vê derê. Min ji xwe re lê kir zarokên min hîn biçûk bûn. Piştî zarokên min ca mezin bûn min wan zewicand. Ew jî law emrê wan her yek 18 sal min wan zewicand. Ew jî te biçûkanî Ew jî biçûkanî. Bavê wan wehîd bû min digot bera zarokên min pir bibin. Aîla min çêbibe. Û keçik jî bi Xwedê emrê wan 14 sal 15 sal ew jî dan. Pênc. Navê niha dema gitib xwe 16 salî tizewicî te nedî çiqas zehmetî hebû gitib çûke tu çawa mesûliyet rake. Na a jê hatê mesûliyetê rahê jê. A jê hatî fehman bi. Temen jêr ne lazim. Na temen jêr ne lazim e. A jê hatî bi bera biçûk bi bera mezin bi. Însanê bi aqil bi. Ji biçûk ne ne biçûk û ne mezin nizane. A bi aqil e. Xelas me jî Xwedê Teala me jî dayê însan biçûk çî û mezin çî yî. Kî bîra xwe yên emrê xwe bigire heya emrî bibe 25 sal wî aqilê xwe bigire. Na aqil ji biçûkanî de yî. Ji biçûkanî de ne ji mezinayî de yî. Însanê bi aqil ji koka xwe ji reha xwe bi aqil e. Navaya ne tiştegalî ye. Min Zarokê xwe keçikê xwe emrê wan 14 sal 15 sal wan da. Çûn ser nesîbê xwe hemdullah ciyê wan xweş in, mebsût in û zilamê wan baş in û bi Xwedê îcara bû ez hatim êm tabqê ewilî bû zarokê min zewicîn zarokê wan çêbûn min ji war jor lê kir. Jora xwe ji war lê kir xelk çûn Ewropa çûn dera min got êm ez nikarim. Xwedî kiriyê ji bo gi û li dora min bin ez bo şa bibim ez Yanî ez heyata xwe bibînim. Ne hûn her yek derkê herin ez kul û derdê we hilînim. Ez bêm bêriya te kirî û te bêriya min kirî û tu bigirî û ez bigirîm çê nabû wilo. Ev dinyayê kewnê dinyê wilo yî ne tê her bi çola kev û seriya Xwedê neke bên kuştin wê ha ket avê û ket niza çawa bû. Yanî heyat li mala me re wê biqede. Çawa bû wê biqede. Tu bi ku diherî Heyat ev heyat e. Mere aslan li ser ciyê xwe be. Ciyê warê xwe be, li erdê xwe be, li erdê xwe be, li beledê xwe be, ciyê tu lê çêbûyî tê li wir be. Ah. Ev xweşbûyên xweşbûna jiyanê dinyê. Jiyanê zarokê me heyata me re û mala me re yê. Ne tu her bi çola keve. Xelas. Xwedê Teala çi dayî te ev be. Bes ez kêfxweş bûm, saeta te xweş be, ku te bi xwe hiş zarokê te li gel te bin û li ber çavê te jî mezin bibin û him jî zarokê zarokê wan jî. Elhemdulillah zarokê min, zarokê wan çêbûnim, keçika layê xwe dayî, keçika wê çêbûyî, qîza qîza layê xwe dayî. Û bi Xwedê elhemdulillah kêf kêfa min û zarokê min li dora min in û bûkê min û qîzê min ji Qeter tên û ji Swêd tên û em mebsût in elhemdulillah. Xwedê Teala ji me re dûm bike mala Xwedê ava. Ew dinyayê wê wilo biqede. Ev e. Nedê can niha ji ber behsa jiyana xwe bik di nava zarokê xwe de, di nava zarokê zarokê te. Kêfxweşiya te çiqasî heye meselen? Tu çawa hez dikî jiyan bikî bi zarokê xwe re? Tu çi dixwazî meselen têx pêşiya xwe de ji bona tu bikî ji bo zarokê xwe? Zarokê xwe meselen wek dibê meselen her yek û zarokê wî û pîreka wî wan hen û mala wî ne, her yek û li halê xwe yê. Îca ez ji war dibêjim hûn îca wek min ji wer kir hûn zarokê xwe Wek min ji wer kir hûn jî zarokê xwe re bikin. Tiştnî besît bikin ji wa re. Yanî ku pê qaneh bibin. Tiştê giran nedin ber zarokê xwe. Bera nedin ber zarokê xwe. Zê dibê timayî ne baş e. Timayê birê xwe kuştî. Timayî ne baş e. Xelas. Wê zarokê xwe bikewînî elhemdullah her kê wek dibê dikan, xanî wan bizewicîne bes e. Nesîbê wan çawa be ev e. Meselen madiya me re hebe. Ji xwe re her derkeve dewleta ji xwe re bigere Dera bigerin bê ji xwe ji xwe dinyê bibîn û bê mala xwe ev jî baş e. Ne her li wir bimîn heyata xwe li wir bibîn û dîn bibi û. Ya dê ca niha dema berê wextê mesela ez bêjim tu di mala bavê xwe de bû te bi xwe got te kar û xebat nekiriye. Yanî tu ji malê derneketiye. Got derniketina ku kar tune. Lê te nedidît meselen dayika te çi karî dikir dema berê qala xwe nedikir bê dema berê çi êş dikişand, çi kar dikirin. Ca min jî kar dikir û êş dikişand bes ca min pir xweş bû kêfxweş bû mebsût bû ca min. Ca min dewrana wê hebû cem wê hebû bi xelk dihatin karê wê dikirin. Ca min te'b dî ca min gelek te'b dî bes te'b dî bi xweşî û ser xwe bû. Ji kêfa xwe re dikir. Yanî ne ji feqîrî dikir. Zarokê wê hebûn ji felahê wê hebûn ji xwe re dikir, dermala şer jê dikirin ew ê û bavê min rehmetiyê bavê min di golik û çêlekik û dimî li erdê dixistin şer jê dikir, dikir qelî. Alê Amûdê dihatin ser wan diqoriyan, dihatin digot ka va mala Hez Şêxmûs îro va dermala şer jê kirine, ka em ê her ji xwe re goşt bibin. Û ca dihatin camek vedihewandin û tanî ca qelî çê dikir di niqriya de qelî çê dikir û kibê çê dikir û goştê sor diwezean dida xelkê û dida feqîra. Mala bavê min gelkî xêr kirine. Yanî biranê min wan xuyanê gelkî a. A serê min ji ber wan bilind in ehlê min wek dibê feqîriya jî tişkî di ji te re bêjim e me nedîtî elhemdulillah bes tişt min li mala bavê xwedî biçûkaniya xwe. Wilo xweş bû. Em diçûn çol mola em çûn ji xwe re şoqe baqilê şoqilê bê çi yê. Em diçûn çolê em li heşan bi ker me ra siwar dihatin me ji xwe re av dibir me ji xwe re gul mil diçinîn em û hevalê xwe giş. Keçikê mala Hesenê axê cîranê me bûn. Em dihatin bi hev re me ji xwe re dilîst, em bi hev re diçûn, qîz bûn, hea mezin bûn. Eyd çêdibûn, min ji xwe re diketin erbana, tişmişta. Yanî ê min min cem ehlê xwe ti feqîrî nedîtî. Bi carek. Derkevin, dixwest ez herim çolê, ji xwe re heywanê mala bavê min hebû, dixwest ez ji xwe re bidoşim. Ca min digot keçê tu nikare, keçika min tu nikare. Min digot na e. A qêmişî min nedikirin. Min digot na ê min zê ji xwe re bidoşim. Ez ê ji xwe re mas çêkim. Ez ê niza çilo bikim. A îca dikeniya min. Ê pîrek li ber destê wê hebûn camê. Karê wê dikirin. A. Cem wan hebû dida xelkê. Xelk wê çaxê wed'ê wan te'ban bû ji xwe re kar dikirin, xwe dieyşandin. Erê bi Xwedê. Yanî camê jî camê jî di xweşiyê de bû. Camê jî pir di xweşiyê de bû. Ew bavê min te'deyî nedîtin. Ji xwe re dikirin kar. Yanî ber xwe didan karê xwe dikirin yê ku filetê pir bûn. Ev însan ki ber xwe ned û ji xwe re neke nagihê tiştekî. Ah ah. Tiştekî bi dest naxe. Erê wella. Belê. Erê. Niha em bêjin di aliyê tentene, livîn, ev tiştana jî te di jiyana xwe de kiriye? Çêkirine, min tentene terebêze çêkirim, tentene çêkirim, gore çêkirim, min neqş çêkirine. Heyat bê bes. Te çawa çêdikir? Min çêdikir, min ji ber xwe mejiyê xwe min çêdikirin. Wilo a wilo min min tişta pê difikirî min çêdikir. Wallah min çê dikir. Niha em bêjin te ji hinka girt hinek te elimandin ya te bi xwe bi xwe te xwest xwe bielimînî. Bi xwedê min ji çûkaniya xwe min ji xwe ji aqlê xwe min ji xwe re çê dikir. A ewel yek ez elimîm ser ev çîka Quranê, kirasê Quranê. Ser kirasê Quranê min ji bavê xwe re çê kir. Min ji bavê xwe re çê kir min got ya bavê min keniya got vêya bera li cem min zikira bimîne. Xwedê ez êm qey belkî heya ana jî li cem wî li cem wan e. A. Û îca ez elimîm tentena û ez elimîm terebêza min ji xwe re çê dikir. Îca te ji xwe re çê dikir ekî te da xwe xwe te da Min da a a min da a erê bi Xwedê. Zêdî min dima min difirot jî. Wallah zêdî min dima min difirot jî. Yanî te dî jin hebûn dikirîn. Min digot ji we min dikirîm. Her dezînak terebêze 15 hezara dida. 15 hezarê wê çaxê. Erê wallah. Ev însan gerek biteebe, gerek bide kesên dora xwe, ji bo xwe û ji bo kesên dora xwe jî. Erê erê. Bes bi Xwedê elhemdulillah erê min cem bavê wan bi zehmetî dî sê çar sala bavê wan elhemdulillah jîr bû, baş bû, bi aqil bû, dida ser hev dişixulî min jî dida ser hevdû û me ji xwe re kewinan zarokê me em li cem hevdû ne bi Xwedê heya ana. Elhemdulillah me tiştek nedî cama hêviya me Xwedê. Rastî xaniyê te xweş e, ji ber ku bi keda te ye. Erê wallah bi keda me ye elhemdulillah. Niha ez bawer im sed sedî tu bi xwe bi xwe. Erê wallah ez dikim e ez dikim e erê bi Xwedê ez çê dikim. Û diyar e yanî ji hezkirina te ji hewşa te re ev xuyanê dike. E. Saeta te xweş be. Sax be Rabbî. Kêfxweş bûn jî bi dîtina te. Tiştek tenê bala min kişand tiliyê te henekirî rastî pir xweşik e. Na kawa jê çûye. Ez vala nabim ez Xwedê zarok. Keçika min Swêd hat, yek ji Qeter hat û mêvanê me dihatin û û ez vala nedibûm. Ji xwe ji xwe hez dikim li xwe min qate me bes. Yayê ji cilê te xuyanê ye, tilîkê te yê henekî Bes ka çilo bikin. Ka te çawa çê dikir, te kengî henekî kir? Xwedê ev heyî belkî 15 20 ro. Belê. Saeta te xweş be. Tiştê me hene, ne li cem me ne her ez didim xelkê ez teqsîr nakim. Xwedê kî tê ber derî çawa dibiz. Ez xêra dikim, ez feqîra venagerînim, ez her tiştî didim. Ez bên bere xelk jî bieyîşin. Ê wek te her di jiyanê de hebin wê heyatek xweş ji me derkeve û him ji zarokê wan jî him ji bona kesên Wela ez dixwazim ku dayik zarokê xwe miqate bin li kufletê xwe ew jî meselen li mala xwe zarokê wan wilo neşeridin û biteebin, teebê nas bikin. Ê min zûlo me. Û heya meselen dê heya kari bijî kar kar alîkariyê bi zarokê xwe re bike, bi mala xwe re bike, bi bûkê xwe re bike, bi qîzê xwe re bike, bi zavê xwe re bike. Yanî zavê me re jî wek layê me re ne, qîzê me re li cem wan in, ew jî kezeb in. Yanî divê tu aîla xwe, qîzê xwe û layê xwe gişî û zavê xwe gişî çavê te li wan be. Çê nabe tu yekî bigir û tu yekî berde. Çê nabe. Heyat wilo ye. Tên ku wê bine he mesleha xwe dimeşîn. Li wî qatey li wî na. Çê nabe. Gerek wek hevî hebe. Te çi ji layê xwe kir te ji layê xwe jî. Meselen ji biranê xwe re meselen Xwedê neke zarokek birê min e xweş bikeve wê dilê min ser bêşe wê dilê birê min bêşe. Ez ê wê dilê birê min bêşe. Ê îcaz hêviya dua dikim ji gişa îşallah ne biranê min ne ehlê min ne xwediyê min zarokê min îşallah ez derdê wan û êşa we nebînim û ez a we jî nebînim îşallah hûn bi ser kevin û û kewnê dinyayê ev û heçî heçî li dengê min jî guhdar bike. Û ez hêvî û reca ji wan dikim ku li zarokê xwe û li mala xwe û di îhtîrama xwe de bin wilo kubar bin beledê me beledkî biçûk e, merûf e, zaneyê me hevdû nas dikin û silavê min ji gişa re û ji ê Ewropa re û ji ehlê me û zarokê me gişa re û saeta we xweş be. Dayikên hêja û delal li gel dayika me jî xeleka me ya vî heftiya hanê bi dawî dibe. Hêvîdar dikin kêliyên xweş û geş we bi me re qedan dibe. Niha jî bi dawî dibe ji bona we jî dibêjim bi xatirê we.